Dêrik ango dêrika Hemko, bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye, dikeve Bakurê Rojhilatê Sûriyê li ser Bakur û Rojavayê Kurdistanê. Nêzîkî bajarê Cizîra Botan û bajarê Zaxo ye. Bi parêzgeha Hesekê ve hatiye girêdan ku nêzîka 200 kîlometran jê dûr e û ji şama paytexta Sûriyê nêzîkî 900 kîlometran dûr e. Dîroka avakirina bajarê Dêrikê bi dîroka deverê bi giştî ve girêdayî ye. Bi dehên şaristanî û hêzan di vê deverê re derbas bûne. القرن الرابع يميلادي أو باجار هات أفاكره كلمة حسين حتى باب إسماعيل حتى صالة تقريبا نقبة حصدوا شلي حصدوا بيجي حتى بيجي أفاكره جيت خرابة بول جنس إنسان أتدنى يعني حتى أفاكره مروجة فاتنا تدا مثلا أفاكره Nav wateya navê Dêrikê bi gelek şêweyan tê gotin. Hin vedgerînin bi dêra xiristiyanan ya kevin ku tanha jî li Dêrikê dimîne û hin jî vedgerînin du rêkan. ديريك نافي بوا ديريك نسبة الدير ديرا كفن ديرا مرمي عضرة ديركا كفنا إذا ديرك يعني ديرك أوا ديريك نافي ريك هادية بري ريكا بريك وصليبي نيبا بك جم قاني عسكري ريك بريج ملي قناة شوف المستصانة وبرية دهات جزيرة رياض بر جي منطقة زمار طلع بريوا دهات شو ميرديني الويد تقاطع ده بالريك الجهد بيكتدا عوابي تقاطع الريد الويد ديريك أو بيا Dêrika Henko navê wê ye rast e. Henko piçokirin ji aliyê ziman ve ji navê hina ye û bi giştî xelk dibêjin Dêrika Hemko. Çima ne Dêrika Henko? Ne meqûl e dêrik bi navê Hemko ve ku navekî İslamî ve were girêdan. Bi giştî xelk dibêjin Dêrika Hemko, hin jî dibêjin Dêrikê an ku dêra piçûk. يعني الدير الصغير Bajarê Dêrikê ji Kurd û Siryan û Aşûr û hin hozên Ereb pêk tê û ji aliyê olî ve ji musulmanan û xiristiyanan pêk tê. مكوناته وي حاليا في زمانها سرياني هنا وكرد وهنك عرب Dêrik ta berî salên sihî ji sed sala bîstan girêdayî bi Cezîra Botan vebû. Ji sala 1929 ango ji demê rêkeftina sazkirina sînûr ya ku di navbera Sûriye û Tirkiye de Dêrik êdî bû beşek ji nexşeya nû ya Sûriye û di wê demê de hêzeka Frensî lê bicih bû û qijleyek lê ava kir ku tanha ew qijle lê dimîne. وقت فرنسا هاتي فيدي طبعا فرنسا ند وقت سوري ده هاتي فيدي 1990 كانت سوري ده بس 1920 نهي دمر قاقو باب الحديد وفردة هات ديريك منطقة ديريك 20 نهي ده بيت تبي جمهورية سوري طبعا فرنسا صلاح صار نحصل سوريا كانت كتبت منطقة من الآن هذه كده صار نحصل سوريا هندي والله نوكاني والله مالا بلادي جبري حكي أبو Taweke îro jî zeviyên Dêrikê di navbera malbata Abdulganî û dêra xiristiyanî de dabeşkirîne ku beşek ji Siyan ya malbata Abdulganî û du beş ji Siyan yê dêrê ne. Ew jî ku ji aliyê Rizqilla Anton ve berî koça xwe ya dawî bike ji bo dêrê hatibû diyarîkirin. مو رزق الله أنطون كي كابوني ذكر رزق الله أنطون رزق الله أنطون أساس مرا خبدي ما بدي حجي وده ما بدم فرشنا زي فرشنا حجي كتب المردي حجي زاني مرا برين شهري مالاوي أو بريفا قد في عبد الغني رزق الله أنطون وتعدى ما تبدي ما قخدي حجي زاني أجي بدم ديراها حاجب ديري ولا كيفاته كيف خوي تا ديري هيبة
بأي مقابل خلاص كسي نبي بنظام بي كسي نبي بند هنه اب اتفاقی نقابه ما دیره ده چی بی سر خاصة سر بند بینجی ما گو اب عرض هنه نای فروتش غریباره الا برد الطرفين وقتی هم هر دو حاضر بن ام بکارم بفرشن ام هر دو ناراضی بن او بيع بطاله ناي او كانوا يا غايتها ما من باب متده بي ابعد بفروتش اهل الجهره روي ديرك ما تذكاري بيجي حمي ام اهل ديرك حمي هذوك عائلك ام حمي هذو نازك بري هو فاشن صالح بوري ده بي يك مال نبي دير كده ام ناس نكر ما وناس نكر نها دو بشن ديركي يديرنا وبش ماي مالبات عبدالغنية دبكو رزق الله أنتون خودي وي كبن با تو آگاهی من سروية كينينن وثلثة لبيت عبد الغني Di 23 meha Adara sala 1957 navê Dêrikê ji aliyê rejîma Sûriyê ve hate tehrîb kirin û kirin El-Malikiye. Derdora 305 gund û bajarokan bi Dêrikê ve girêdayîne. Hejmara neşteciyên Dêrikê weke bajar nîzîka 75,000 kesan e û weke navçe derdora 400,000 kesî ye. Devera Dêrikê ji aliyê çandiniyê, av, petrol û şûnwaran ve dewlemend e. Pênc bendavlê hene û ji nav bajarê Dêrikê her sê çiyayên cûdî bêxêr qereçoxlê tên dîtin. Çemê Dicle an got ava mezin dîdevanê dîroka Dêrik û deverê ye.